Hevseroka Komîteya Danûstandinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li gel Şamê û him jî endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsif got, Rola Tirkiyê di diyaloga bi Şamê re vê gavê neyînî ye, yanî roleke neyînî digerîne, her wekî destnîşan kir ku eger Tirkiye mafê Kurdan qebûl bike dê Kurd bibin dostê Tirkiyê û rê li ber nûjenkirina mîsaqa milî veke. Derheqê rola Tirkiyê Foza Yûsif dibêje ku Tirkiye roleke neyînî di mijara diyaloga bi Şamê re dilîze. Ew dixwaze destkeftiyên Kurd û jinan ji ortê rake û wan bêçare bike. Lewra got ku eger Tirkiye mafên demokratîk ên Kurdan qebûl bike dê tevahiya Kurdan bibin dostê Tirkiyê û wê rê li ber nûjenkirina mîsaqa milî veke. Ji ber vê çendê li şûna gefxwarinê a rast ew e ku êdî bi riya diyalogê pirsgirêkên xwe çareser bike û tifaqa Kurd û Tirkan ne tenê li Bakur bi hemû Kurdan re çêbibe. Foza Yûsif eşkere kir ku têkiliyên wan bi Tirkiyê re sînordar in. Her wekî destnîşan kir ku ew dixwazin lihevkirinek çêbibe lê Tirkiye di polîtîkayên gefxwarinê de israr dike.